Vîrûsa hene. Li van vîrûsan jî gelek bi zerartiyê digihêje mirovan vîrûsa koronayê. Ana em ê rêgezên wan ji we re bêjin. Çawa hûn ê jiyana xwe û li derdora jiyana xwe jî bi vê regezê. Ev dîmen û gotin di hişê gelek kesan de maye. Hingî li kolaneke Qamişloyê keçeke Kurd dixwaze bi logoya Ronahî TV çend şîretan ji bo nexweşiya koronayê bike. Lê kurdiya wê ya zelal bala her kesî dikişîne. Ew Hêrîvan Elî ye. Me jî mereq kir piştî şeş salan anha Hêrîvanê di kîjan astê de ye. Me dît ku bi heman hest û daxwazê mezin bûye û îro ziman wekî mûma ku siberoja wê ronî dike, dibîne. Ez li vê derê dibêjim ku ziman ew kaniya ku çîrokan ez jê digirim. Ew hezkirina dayîkan e, ew kenê zarokan e. Bi wê jîrbûnê gihaştiye refa duwazdan û rêwîtiya zimên didomîne û vê jî wekî çeka herî bihêz bi nav dike. Xebata min ya bingehîn ew e xwendin e ku niha ana hez bêhtirî xwe bi xwendina xwe bi girêdayî me ji ber ew çeka herî dijwar ya ku dijminê min pê tar û mar dike. Berî şeş salan dema cara yekem bi wê kurdiyê axivî, her kesî bi çavekî mezin lê temaşe kir. Bi rastî jî îro Hêrîvan xwe berdide meydana wêje, ragihandin û xebatên têgihiştinê û her tiştî jî bi kurdî dike. Beraz penaber û bêxwaz û perîşan bim. Ez niha bi pirtûkan pirtûkan jê dinivîsînim. Niha du pirtûkên min hene hazir in. Ew pirtûka min ya bi navê Şehîd ya ji bo apê xwe ez dinivîsînim û pirtûkên din jî niha di amadekirinê de ne. Li gel wê jî ez belgefilman ji bo belgefilmên kurd ew jî ji bo kurdan ez çêdikim. Her wihan jî helbestan ez dixwazim şopa xwe di helbestan de jî bigirim ango binivîsînim. Li gel wê jî weşan, gelek weşan jî henin. Ez wan jî weşanan jî dinivîsînim ji bo hêza me YPK û YPJ ew hêzên destanên qehremaniyê ku nivîsandinin. Li gel wê jî ez weşanekê din jî ji bo jinê amade dikim. Bi pirsekê, gelo Hêrîvan bi çi rengî zimanê kurdî pênase dike? Bi kurt û kurmancî dibêje, Eger kesek navê mirov li xwe dike, divê pêşî xwedîtiyê li zimanê xwe bike. Gerek ziman di nava welatê me de rastî xwedî derketina li kesayeta xwe û xwedî derketina li zimanê xwe ye. Divê ku wek pirek ronî di nava civakê de were dîtin. Navê bikeve û nakeve jî. Li gel wê jî divê ku em baldariyê bidin bêhtirî xwe zimanê xwe, hebûna wê biparêzin, rûmeta wê biparêzin ji ber ku ew tişta herî mirov Çimke mirov divê ku mirov be di destpêkê divê ku zimanê wî hebe û nasnameya xwe bi zimanê xwe bide naskirin. Ev rêwîtiya keçeke kurd e ku di nava Rojavayî Kurdistanê de mezin bûye û gava xwendina xwe ya yekem bi zimanê kurdî avêtiye. Îro roj jî dîroka xwe hêdî hêdî nas dike û bi vê hêzê dixwaze bibe mînaka zarokekî ku ji zimanê xwe hez dike.